Êvar baş temaşevanan delal, êvar baş Kurdên Anatoliyê. Demeka dirêj bû em ez ne li ser ekranê Çarpel Medya bûm ji ber ku rewşa min a tenduristiyê ne baş bû me navber dayê. Ji vê demê şinda em ê bernama xwe berdewam bikin lê bi formata mijarên ji bo mijarên girîng em ê bername çêkin. Wek mîna berê her heftekî ya ji du hefta berê li ser ekranê em mixabin ez nikarim bimînim. Em ê di Çarpêl Medya re car caran werin mala we bibin mêvanê we li ser mijarên girîng agahdariya bidin we. Min got ez destpêkê te we agahdar bikim. Hûn dizanin li welatê me Kurdistanê, li Tirkiyê, li Sûriyê Artêşeka gelek giran çêbû şeşê Sibatê bi nêzî ne eşkere ye lê sed hezarî zêdetir kes mirin heye. Gelek însan jî birîndar in. Me got em heval Vahît Duran çû welat ji Almanya de me got em bernameyekê çêkin. Agahdariyên dîrek ji wan bigirin. Mêvanê min yek kekê Wahîd e, yek jî birêz sosyolog Yusuf Ziya Döğer e, ew jî ji Meletiyê ji Kurdistanê ji ciyê Kal û bavê me hatin Anatoliyê ji wir beşdara bernama me duê. Ez destpêkê de dixwazim hûn mêvanê me nas bikin. Ez ji mez kek Yusuf Ziya de dest pê bikim. Kekê tu xe ji temaşewanên me re xe bide nasîn tu kî yî, ji kû yî, çi karê dikî kerem ke. Kekê mîkrofonê te girtiye bawerim. Mîkrofonê te girtiye. Ana ve kirîne deng tê? Erê erê erê. Erê erê. Kerem ke. Ez berê zimanê dayika xwe bêjim, paşî kurmancî bêjim. Ez Çolîg ra wo. Nome min Yusuf Ziya Döger. Elaniz ez ho Çolîgê de raniştî wo. Dewon Çolîg do. Ez ji Bîngolê me, Çewlîgê me. Navê min Yusuf Ziya Döger e. Belê. Kerem. Baş ser çava. Şevka. Kek Vahît temaşevanên me te nas dikin lê dîsa jî em bînî tu jî xwe bide nasin ma însanên me te jî nas bikin ya nû hatinî mêvanê me. Tamam. Merhaba Muzaffer. Cara cara siftê silav û hurmet ji temaşevanê te re. Zor spas ji bo dawetkirina te. Ez Wahîd Wahîde Memkî Hesîn Mihê navê min lewr ek nabe ne Muzaffer? Na navê we navê we li ser ekranê xuya nakim ez nabînim yanî. Ha niha niha bû niha bû. Ha niha bû. Wahîd Turan Wahîde Memkî Hesîn Mihê. Li Almanya dijî me li Qirşehîrê hatime dinê. Nêzikî heşt roje, heşt nehe roje bi mamosta Yusuf Ziya ve em li Kurdistana bajarê Ertêjê geriyan. Me li wir alîkarî belav kir. Te jî destûr da em dawet kirin, em dixwazin ser vê tenekî bisekin. Mala te ava, her bijî spas dikim ji we re. Ez dizanim kekê Yusuf Ziya sermayeka giran girtî lê fedakarî kir hat bû mêvanê me ez spasiya xwe dikim her bijîn. Ez ê ji lêborînê xwe dixwazim ji temaşwana. Tişt nava mamosta em em hemû nixwaş bûn ha. Serme me serme girt em li çadiran de reketinî belkî ji wir de jî tê. Mimkün e. Temaşevanan ezîz di bernama me de mêvanê me hebûn. Me xwestibû em çend mêvanê din ji welat bikin hûnên ser ekranê agahdariya ji we re bigirin lê ji Ameda Rengîn parêzer Şêxo Fîlik di bernama me de me cî dabû wî lê mixabin xwelê wî di erdhêje de di bin male de mabû ew birîndar xelas kiribûn îro nîvro şinda ew li nexweşxane vefat kir. Şêxo jî lêborîna xwe xwest ew ji Amedê vegeriya Semsûrê Em ez ji vir de serxweşiyê ji malbata wî re ji wî re jî dixwazim. Dîsa jî mala wî ava wî xwestibû were bernama me. Veysel, kek Veysel Tekînê bû ji Malatiyê, ji Samsûrê ew li wa dernaye, wî xwestibû beşdarî bernama me be lê ew na di çadir de ye. Ji aliyê teknîkê de me xer negihande hevdê. Em me nikanî em wî bînin ser ekranê ên di deqên pêş de em bi ser ketin em ê agahdariyê zindî ji wî jî bigirin. Ez niha ji hevalên rejiyê dixwazim ma klîbeka me heye ma wê bidin ser ekranê em berdewam. Temaşevanan delal ez dixwazim ji bo erdhêjê ya jî ji bo jeolojiya welat û teng agatarî bidim we hevalê rejiyê resimekî me heye erê niha ew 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 Anadolu û Kurdistana ye wekî di foto jî hat ser ekranê êrdnîgariya Anatoliya û Kurdistanê li ser erdê dema jeolojîk hat holê ava bûye dema duyemîn de xeten li ser xeten erdhêjê ye ji ber wê jî her dem li welatê me erdhêj çêdibin destpêke de Li gor wê merik dewlet, hikûmet, însan gerek tedbîrên xwe bigirin vê realîte, vê rastiyê jiyanê qebûl bikin. Eger nebe em ê vê êşên giran her dem bijîn. Ew li serê însanetî heye platforma Anatoliya û Kurdistanê li ser li ser jeolojîka duyemîn çêbî û Fayên fayên jeolojîk gelek zêde ne. Tedbîr nên girtin em ê her dem vê giraniyê bijîn lê ew erdhêjê çêbin lê tedbîr hatin girtin jî mere sivik derbas dike. Bi rêya zanistî avakirina mal, xanî, bajar, xizmetên bin erdê, jêravayî û yê ser erdê gerek werin holê, bi teknîkê we, bi zanistiyê werin çêkirin. Mixabin heta îro hezar sal in, heta îro li coğrafya me karekî wewna bi serkeftî çênebûyê. Di ber însan werin ser dunê, di destpêka însanetiyê de erdhêj her dem çêbûne, şopên arkeolojiyê de hatine dîtin ku tofanan mezin Ji erdhêjê tofanên mezin çêbûne, gel, welat, bajar, kom, eşîr tune bûne. Mixabin em ê li ser vê jî teng sohbet bikin ji aliyê sosyolojîk de. Kekê Yusuf Ziya agahdariya bida me. Ez dixwazim Kek Wahîd ra pirsekê bikim û dest pê bikim. Kek Wahîd tu ji Almanya çûyî welat. Erê, erê gelê me bikî. Kerema xe me agahdar bike çima tu çûyî yanî çima tu çima ne ez ne yekî din çima tu kerem ke. Mizo tu jî tu zanî nêzîkî dehe dev yek yan 11 bajaran erdhêj bû. Yani bona wê jî li Almanya jî gelek gelek alîkarî çû welêt. Ez jî him endamê Civata Kurd Almanya me him jî berpirsyarê wê de me. Me jî bang kir ji endamê xwe û ji gelê Alman re. Gelek jî alîkarî hat hat Almana Almana pîranî Almana alîkarî hat. Ez çûm wê alîkariyê li bajara me belav bikim. Bi navê Civata Kurd Almanya. Ez Kurdische Gemeinde Deutschland bi wê ez çûm. Di vê de jî kek kek Yusuf Ziya Döger, Şêxo me me çend hevala em nêzikî heman heman çûnî hemû bajaran li vir geriyan. Yani armanca me ek bû. Alîkariya a min ez wisa bêjim alîkariya civata Kurd Almanya bibim mirovê me belav bikim. Keke dema tu çûyî destpêka organîze kirinê de pirsen te çêbûn cara yekemîn e tu diçî wî alî di rewşeka gelek wêran de te çawa pirs zelal kirin grûba te ava kirî hêbû an jî keke alîkarî te kir? Wala yani her kesî her kesî pîranî ama kek belkî kek Yusuf jî ew jî bibê her kesî ki Wahîd Aba Wahîd Aba Şêxo Rahîme Kesîcî Salih Kevirbirî hevala min ki ez nas dikim têkiliya min vê re hebin min wan re telefon kir me em hemû li Diyarbekirê li Amedê me hev de dît me li wir plan û programek çêkir. Paşê jî em çûn heremên heremên ertêş. Yani tu ji wê şinda herem herem geriyayî. Erê ez ez hîn natime herema ez ekê ji te bipirsim. Têkiliyo te bi rêxistin, partî, komel, oden oden ciwakî û sosyal da çêbûn ve hevditîn çêkirin wana ji alîkarî da te. Yani ji ekê ebên sivîl organîzasyon bi almanî û sertîfî. NGO rêxistinên sivîl va bi şexsiyatan va bi partiyan va me hemû hemû têkiliya me bi wan re hebû. Ewna wana bi dil germî jî em pêşwaziya me kirin. Yani ji bona wê Amed Amed zaten erdhêjê li Amedê jî bûye ama Amedê zû zû hatiye ser xe. Li vir ek hebû Alman dibên IHK Tirk Tirkî jî dibên Sanayi Ticaret Odası. Ona gelek aliyê me kir. Partiya Pak Min ana ziyaret kirin ev jî ana ji aliyê ker me kirin. Saziya Barzanî yak navê wê çi bû? Xêrxaziyê Barzanî wana jî li Diyarbekirê xwarin belav dikin. Yani kê dibînî şexsiyet işte HDP wana hemûyan alîkariya me kirin. Ê baş. Hevalên hevalên rêjî kerem ke tişkî bêjî. Wala kek kek Yusuf hîn hînek bibe çünkü ew yani tiştekî Ez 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 pirseka din nişte bipirsim ez vegerim kek Yusuf. Tamam. Tamam. We hevdi çava nas we hevdi çava nas kir we çawa bi hev re dest bi kar kir. Wala kek Yusuf nivîskar e, nivîskar e. Ew xwe jî him jî sosyolog e. Min pirtûka wî bîstîbû, min bîstibû û min nexwandibû. Ew demekê ji hate Almanya, mamoste bizane, min jê re telefon kir, min got mamoste tu hatî Almanya, kerem ke were nêvanê min jî. Ve me tu were tekliyeke me çêbû, paşê wî ji min re pirtûka xwe şand, min mez kir ku Pirtûk jî pirtûka gelekan baş e. Navê xwe Tirkî çi bû mamoste? Aşîret Kürt aşiretlerinde alan koruma. Alan koruma. Me ji wir de hatî nas kir. Yani nasê min mesela Salih Kevirbirî min Kürt pena Kürt nas kir. İşte meriyê min ekê jî Semsûrê jî hebû. Mizo te bizanî, Muzafer te bizanî. Nîvî eşîrê me li Semsûrê, nîvî me jî li Qirşêrê, li Konyayê. Ji wir de tekiliya me jî hebû hatin. Paşê Rahîme ez nas dikim, Rahîme Kesîcî. Paşê çend hevalan li vir nav da ez taybetî navê wê jî bîm Nevîn Îl ve gelek gelek alîkariya me kir. Senayî Ticaret Odasiyê bû. Rojda Xanim, işte Özlem Xanim, Şêxo yan nêzikî 15 kes alîkariya min me min kirine. Baş. Niha ez niha pirseka teknîkê em kek Veysel ji bînin ser ekranê ew hatiye em ji wî çend em ji wî çend Veysel jî alîkariya me kir canim. Veysel jî ew ji Meletiyê tê. Na na nebû dîsa dîsa mixabin înterneta wî înterneta wî xirab e ew di çadir de ye li Semsûrê înterneta wî Wala ne baş e. du kek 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 Yusuf ji wî re çadir du çadir sandine herhalde ne kek Yusuf? Ew na hîro di çêdir de ye. Ne? Mixabin dîsa dîsa Mixabin dîsa nebû. Ha kek hat. Kek Veysî tu bi xêr hatî. Silav û rêz. Tu bi ser ketî, tu bi ser ketî. Ma sere we xweş be, ma derbasî be hûn silamet in inşallah. Gelek spas wele em silamet in bernama we pir baş e gelek spas. Tu niha keke tu niha tu niha tam li ku derê yî? Tu niha tam li ku derê ji min re bêje çi? Tengê de diya çetin kesî nikanî xwe çêgîne gundê me Semsûrê ê Meletiye hîla çê. Keke can Kek Veysel Mîvane min mîvane min tu nas dikî belkî pirsen wan hebine siftê şorê bidim wan. Nav Meletiyê. Nav Meletiyê. Ê baş e. Kek kek Ziya tu dixwazî ji tiştekî bipirsî? Belê belê wele yani qusuriya min Na qusur tune qusur tune. Na na qusur tune em sohbet dikin. Gelek mêvana me jî hene ji min re peyam jî tên. Kek Ziya tu tu Yusuf Ziya tu tiştekî dipirsî ji kek Veysî? Silav bêjim Ya Veysel Veysel ji eşîra me reşiya ye li Malatya dijî ye. Berê de em hevalê hevdinî. Em hev nas dikin. Min ez dema ke ez çûm em bi teve bi Yusuf kek Yusuf em çûn cem wî aliyê Meletiyê. Li gund kek Veysel gundê Meletiyê gelek gelek kiriya. Li wir him xwarin him jî pere belav kirin. Pir alîkariya me jî kir a gelê me jî kir. Ez ji bona wê ji mizo eger tu destûr didî ez ji Veysel re ji spasdariyê xwe bişînim. Em jî spas dikin. Yani mala wî ava be. Yani bê bê Veysel Wele kek Muzefer di şêr li cem derdikin ya di şêr. Kesî şena kirî xwe wî welatê me gîne kek Yusuf kek Wahîd Çiya Berfî a xwe gihandinê. Kek Yusuf, Kek Wahîd li çê vê tinewîn Berfî miletê me xaniya wan hilweşiyawîn nizaman dengê min tê yê nê. Erê erê dengê Gelek gelek spas li we re. Keke can, keke can tu tu dema erdhêj bû tu li ku dere bûyî te çawa çi çêbû te çi dî? Ez li Melekê cara sifeke heziya ber sivê rewî. Şev bû, mîlet xewê da girt. Cara di jî yan hevkî hesar da wî xanim wana hevkî hilweşiya wî cara siftê. A cara didiya ku ew de erdheza mezin bû îcar xanî gi xira kirin. De li Semsûrê carê sifte xira kirine. Erê. Yani ki di cara bû va heft nîv wen wê cîwarê. Na mîletê me kes xaniya kes nevirê têkeve. Wa tim tim va dibîne arçî tim tim yûrik yûrik ev diheziyê. Erê. A kek Yusuf kek Wahîd Li welêt gerîn gidera dizanin a pirsin we hene li ser serê me. Keke keke can ez tu mixabin interneta wî gelek xirab e ew di çadir de ye. Tamam yani me me yani me tenga agaterî jî bigirtina baş dibû. Lê mixabin ji aliyê teknîkê de îmkan tunen. Tamam, du yan ji pêr em ê teve bûn wisa. Erê wine yanî zaten tiştekî nû çê nebî. Kek Yusuf Ziya tu dizanî piraniya Kurden Anatoliyê navîn ji ber Firatê hatine Anadoliyê. Goçber û surgûn bûne bi wê riyê hatine Anatoliyê navîn. Cî war girtine em em 150 sal in 200 sal in em li wir in. Niha di vê erdhêje re bi taybetî jî li Ewropa Kurdên Anatolî Navîn rabûn ser pê. Rabûn ser pê gelek alîkarî berhev kirin, berexe dane gelek kesa wek mîna Kek Vahîd berexe dane Kurdistanê û Tirkiyeyê ji bo alîkarî bibin bigihîjinin gelê me. Wek sosyologekî tu çi difikirî va va agira va alafa di hundirê me de çi ye? Berê ez ji lêborînê xwe dixwazim temaşa ji temaşevan re ji we re ez kurmancî pir baş fêm dikim la zimanê diya min zazakî ne ez zazakî karim xeber bidim hûn qayîl in se ez zazakî dewam bikim. Ya jî ez ê tirkî bêjim hûn qusur nenêrin. Na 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 kerem ke te Dilê te çi xwestiye? Erê rewşeka taybet e tu serbest î. Yani kurmancî ez pir baş fêm dikim wexta ez diaxivînim car car ez nikarim tiştekî bînim zimanê. Ê baş e baş e. Tirkî tirkî bê mamoste. Tirkî bê. Qusur nenêrin. Erê. Tirkî bê. Şimdi tabii özellikle Fırat'ın batısındaki Kürtlerimiz ve Kürtler tarihsel süreç açısından da ele alındığında bana göre e, Kürdistan'ın diğer kısmında yani Fırat'ın doğusundakilere göre daha çok e, belli bazı baskılara ve e, sürgünlere maruz kalmış bir kesimimiz. Çünkü Osmanlı son 200 yılında özellikle belli bölgeleri Kürtlerden arındırmak istemişti ve bu isteği çerçevesinde kendilerine sorun çıkaran e, özellikle de Fırat'ın batı kısmında kalan Kürtleri e, sürgüne gönderilmesi ve İç Anadolu'nun o çorak alanlarına yerleştirerek bir şekilde cezalandırmak istediği kanaatine sahibim ki veriler de bunu gösteriyor. Bunu gösteriyor. Şimdi tabii insanlarımız e, kendi topraklarından, kendi ana vatanlarından kopartılıp başka bir alana iskan edildiklerinde e, bu tarihsel hafıza aileler tarafından, aşiretler tarafından olduğu gibi oraya aktarılmış gibi görünüyor. Ve hı hı. bu aktarılma sayesinde bugün hala Anatolia'nın o e, çorak alanlarında yaşayan Kürtlerin e, kendi ana dillerini, kendi örf ananelerini ve kendi dillerini korumaları e, takdire şayan bir durumdur. Öncelikle bunu ifade edeyim. Hı hı. Tabii takdire şayan olan durum sadece bu değil. Özellikle e, meydana gelen bu zelzele denkte. Evet denkte. Kerem ke. Devam ke. E, özellikle meydana gelen bu zelzele e, Fırat'ın batı kısmındaki Kürtleri daha çok etkilediğini sahada e, Kek Vahit'le beraber dolaşırken zaten gördük. Yani Muzaffer. Fırat'ın batısında kalan Kürtler hı. daha çok etkilendiler bundan. Dolayısıyla e, Anatolia Kürtleri kendi ana vatanlarına ve kendi akrabalarına, kendi e, milletine e, elbette ki yardıma koştular. Koşacaklardı ve e, bunun sosyolojik olarak o tarihsel köklerini unutmadıklarını ve e, kendi ana vatanlarıyla hala o e, bağlarının sağlam olduğunu ki ben bunu e, birçok yerde Kek Vahit'in bu e, kendi aşiretinden olan Fırat'ın doğusunda batısındaki Kürtlerle diyaloglarında gördüm. Dolayısıyla Anatolia Kürtleri doğal olarak e, kendi köklerine e, sahip çıktıklarını ve kendilerini unutmadıklarını Osmanlı ve Türkiye Cumhuriyeti problemi her ne kadar onları asimile etmeye çalışsa da onlar asimile olmayacaklarını ve Kürtlükleriyle var olacaklarını bir daha bize göstermiş oldular. Ben kendilerine Kürt, e, halkım adına kendi adıma müteşekkirim. Spas. Kek Vahît li cem min tu problem tune ez deng baş dibîzim. Tu tu probleme deng û ekranê tune. Nizanim li çima wisa dibe. Kekê Kekê Yusuf Ziya pirseka din ez bikim. Niha rewşa Kurd ber te yanî te Muzaffer. Kerem ke. Problem heye internette problem heye. Mamoste nebîst. Li ba me tune ye. Mamoste me denge te baş bîst. Stüdyo da temaşavana Kek Vahid di interneta te de problem hebiye. Havalen stüdyo ver dibîjin. Dibêjin pro... Okey. Kek Yusuf Ziya ez ez dîsa kurmancî bipirsim ne? Ez kurmancî bipirsim. Karî kurmancî bipirsim. Qusur nedêre. Na rewşa Kurdên ber ber Firatê çawa ye îro yanî wek işte ertêj çêbû şinda ertêjê pismamê me berva kuva dibe. Yanî işte mal wîran bûne, bajar wîran bûne, tiştek nemaye li ser bikar bînin. Dema pêş da gelê dew yek bajaran merkezan û gundan çawa be rewş berva kuva diçe tu çi difikirî? Kek Muzaffer, bunu sahada edindiğimiz bazı izlenimlerle ifade edeyim. Evet. Gerçekten bu zelzele bizi gerçekten çok kötü etkiledi. Yani insanlarımızı yanımızdan alıp götürdü. Birçok insanımızın yaralı kalmasına belki vesile oldu, sebep oldu. Ama ben bir şey gördüm, onu söyleyeyim. Evet. Kobani döneminde Kürt, Kuzey Kürdistan'da Kürtler arasında bir sinerji oluştu. Ben o sinerjiyi bu depremden sonra gördüm tekrar. Bu depremde gördüm. Gerçekten müthiş bir sinerji vardı ve gittiğimiz her yerde her yerde şu ifade kullanılıyordu. Ya bize en yakınımızdaki Kürtler önce ulaştı. Yani bu Diyarbakır için geçerliydi, Malatya'da Bingöl için geçerliydi. Şeye gittiğimizde Islahiye Nurdağı'na gittiğimizde Barzani Vakfı için geçerliydi. Başka bir yerde yani her yerde şu ifade ediliyordu. Bizim derdimizi bizim gibi yaşayanlar bizimle birlikte oldular. Bu çok önemli bir şey. Bu şunu ifade eder. Özellikle Fırat'ın batısındaki Kürtlerin devletin de oraya 3 gün sonra yavaş yavaş gelmesi onların gerçekten de bu devletin kendilerine yar olmadığını gördükleri kanaatine sahibim. Bunu birçok sahada özellikle birebir konuşmalarımızda gördük. Mesela son gittiğimde Kek Veysel'le gitmiştik. Eğer bizi dinliyorsa Sincik Çelikhan arasında bir köye gittik. Tabii köyün tümü yıkılmıştı. Herhalde 25 tane de vefatları vardı. Başsağlığı diledik, yardımlarımızı ilettik ama biri şöyle dedi. Bu yolla ben şöyle sorayım dedim. Bu yolu kim açtı bu yolları falan? Yolu ikinci gün Barzani Vakfı açtı dedi. Hatta şöyle dedi. Eğer köy hizmetleri veya özel idare olmuş olsaydı bu yol herhalde bir haftada zor açılırdı. Ama Barzani Vakfı bu yolu herhalde yaklaşık 35 kilometre falan da o yol. Ben gittiğim yeri söylüyorum. Bir gün içerisinde bu yolları açtılar ve bize ulaşımı sağladılar. Dolayısıyla dünya ile bizim iletişimimizi ilk sağlayan bunlar oldu. Şimdi bu veriler çok önemli. Bu veriler niye önemli? İnsanlarımızın zihninde kendilerinden olanların kendilerinin dertleriyle hemhal olduklarını görmeleri çok önemlidir. Dolayısıyla Fırat'ın batısına kalan Kürtlerin bu duyarlılığa tekrar ulaşacaklarını düşünüyorum. Baş, mala te ava her bijî. Kak Vahît em niha ma hevalên rejiyê vîdeoyekî heye ma bidin ser ekranê tu tu înterneta xwe zelal bike. Dixwazî tu derkeve carek dîsa were. Erê derkeve dîsa were yanê em tiştekî em bir bikin tunê tu dengê me dibîzî Te najme ya. Çi problemi? Gındı ben çızı teze meletero Ez maraşero Ez adıyamanero Tirkiye me xêr nedî Kirmance me xêr nedî Ên di zafatekî bi ser dohatî Bilestê min bişkeyim dadê xwe tune ne qewetê xwe tune ne li nahiya Cindirêsê bi tevr û bêra xwezma bi dest xwe kirine îkê birîndarê xwe ji bin axê xelas kin. Me yanê bang dikir me digot ya Rebbî kesî me tune xêr jî te çi xezeba giran e te bi ser me derşandiye. Zar Xwedê em dane ji derdan û kulan re ji hêstir û girî re lo Xwedê û bi qurbane navê te bim. Danek ban dikin hinek dilorînin hinek ji Ewropa îmdad û îmkanê ike ji miletê teka çayê kurmêc re li miletê nahiya Cindirêsê re bijînin. Xwedê mala dijmin û neyara bi serê de xera bike, rêk û ulaxa li pêşê digre nêlin îmdad têgin. Bila stê min bişkê çavê min birjin istixar melûl ber diwar dimînin. Ay felekê tu kûr bibe lê xweyînê tu nemînê. Çi qedera reş e dil serî miletê Kurda digerînê felekê tu digerînê oy Hayde lorî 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 ji canik û camêra re lorî ji ber miraza re lorî ji miletê nahiyê Cindirêsê re lorî ji Kurd û Kurmanca re lorî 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 lorî. Erê loriyê me xilas nabin, gele me hezar sala dibin zext û zordariyê de ye, ji alîkê de jî alîkî de jî mixabin erdhêjûn, ava û baf û baran e, jiyan berdewam e lê aliyê din de. Kek Yusuf Ziya ez dixwazim yanî te te behs kir te wanî ziman ez dixwazim ji alî sosyolojîk de refleksa Kurda te tenê vekir îşte Weqfa Barzanî rêxistinên me komelên me NGOyên me Kurdên Anatolî navîn Kurdê bajarên li Tirkiyê dijîn bi reflekska gelek hêja dest dirêj dor aliyê Firatê kirin. Tu çawa dibînî vê refleksê? Çar perçên Kurdistanê û Kurdên Anatoliyê û bajarên Tirkiyê dengê xwe bilind kirin berva erdhêjê çûn. Tu vê reflekskê wek sosyologekî çawa eşkere bikî ji me re? Ez dizanim êş giran e, ez dizanim êş giran e, mixabin ez ê bipirsim, ez ê bipirsim mixabin. Doğrusu Cinderesli bu bacımın dile getirdiklerinden sonra bir şey konuşmak gerçekten zor. Gerçekten zor. Yani aslında Kürt sosyolojisini de anlatıyor, Kürt tarihini de anlatıyor, Kürtlerin ne yapması gerektiğini de anlatıyor. Ben umarım bu Cinderesli bacımın ifade ettiği o e, lorisini bütün Kürtler duyar ve bütün Kürtler onun gereğini yapar. Bunun üzerine söyleyecek gerçekten bir şey yok. Ee, yani bilmiyorum şu an konuşamıyorum da biraz bir beklersek en azından. Ez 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 tamam ez vegerim ser kek Vahîd. Kek Vahîd di di pirsên me de heye çend temaşewanan me jî pirs dikin. Niha we çû we dît û bajar bajar gund gund çend herema hûn geriyan. Rewş çawa bû? Tenge behsê rewşê bike. Însanê me di çi rewşê dane, çi dikin? Li li medya de dibêjin alîk dibêje dewlet sê roj tune bû, alîkê de dibêjin rojekê şûn dihat, alîkê de kurd dibêjin dewlet qet li me meze nake, hewara kurda bilind dibe. Te çi dît ji me re beng behsa dîtinên xwe bike. Ez bi tenê neçûm Pazarcix û Antakya, ez wê jî bêjim. Wekî din jî rewşa a ke ez bêjim Diyarbekirê zatin birnaxe ekiriyê yanî girêdayiyê heman zû hatiye serxe. Wekî din jî Elbîstan û Meletî, Meletî Elbîstan rewşa wan gelek ne baş bû. Ek jî wisa bû yanî Semsûr yanî Adiyaman ez bawer dikim bajarê engê xerab Adiyaman e yanî Semsûr e. Yaw rewş çi ye ra xelî her tiştek xelî ama kes nikare derd mala xwe keve. Yani her malbat di çadirekê yan konekê de dimê. Problem xwarinê nexweşî heye. Ji bona wê jî kek Yusuf jî got me got em xwarinê belav bikin ku ma sê meha çar meha bi wan bike. Ne yan çi ye me got du kilo em riz bistînê du kilo Çi dengê min tê mizo? Erê erê erê. Ew işê min teknîk problemê min ê te min dibîzin mizo. Erê erê te dibîzin. Çima ez problem dibe? Yani zet filan ben nêzkî nêzkî 20 kilo kolî çêkirin. Herhalde bawer dikim kek kek Yusuf me 600 kolî ji van belav kirine 600. Her yek 20 kilo bû. Me ji eke bû yani dar daran çim sê hefta du hefte hîn dûş nekirine zanî serî xwe neşuştine. Ji bona wê me li wir paketeke hîgyenî çêkir ji jina re yan kiras û derpe, şampuan filan çi yê xire. Ew belav kir. Rewş ne baş e. Têsira vê Ertêjê hîn sê sala çar sala here ez wê jî bîm. Zaten bajar jî vala bûne. Kes jî eger nasê xê hene çûne bajare din. Her kesek çûye. Wekî din jî problemeke organîzasyon jî hebû yani aliyê dewletê. Çima? Çünkü kak Yusuf jî gava din got me gund dîtin ku hîn neçûne va gundana yani. Bizanin. Rêve nekirine, xwarin tune, sar e. Yani eksî eksî pênc şeş derece bû mamosta yani şev şev bû xerê. Wekî din jî kaos kaosek heye. Em me jî Kurd in fêdî dikin naçin nakevin sirê zanî yani her sirê xwarinê keve naçin yani çim jî çadir jî problem bû mesela kek Yusuf ek bûne Îslahiyê bûne Îslahiyê Yek li bi me lazim bû çunkî Şêxo dixwast li gundekî ji zaroka re ekekî çê bike, çadirekî çê bike ku ma tê de bilîsin. Zanî me kek Yusuf bi zorê bi zorê yek çadirek girt paşê jî em çûnîn aliyê Nûrdaxê jî me da malbatekê çunkî dayika dayika Vêre Xanim bû herhalde ew jî ningê wî birindar bûye çadir tune. Me çadire yek girtî jî me da wira. Yani problem tu wir de heye. Herhalde kî bû yekî Pirsyare li vir ca bisekine ca ez tişt bêjim. Yani bunu çok net bir biçimde söyleyeyim. İslahiye'de bir e, dostumu devreye koyarak bir şekilde AFAD'ın elinden bir tane çadır aldık. Ama çadırı aldığımız yer garnizondu. Garnizona gittim. Çadırların bir ucu görünüyordu, bir ucu görünmüyordu. Yani öyle söyleyeyim size. Nihayetinde biz o çadırı aldık. Ee, Islahiye'de yine bir köyde bir dostumuza o çadırı vermek zorunda kaldık. Ve bugün o köyden beni arayıp dün oraya 33 tane çadır vermemize rağmen bir şekilde kendi Kürt dostlarımızın imkanıyla bugün yine o köyden bir dostumuz birisi aradı. Ne olursunuz bize çadır temin edin. Islahiye garnizonu çadırla dolu ve e, köyler çadırsız hala. Yani biraz önce bile biri soruyordu diyordu ki yani oradaki durumu durum bu. Benim başka söyleyecek bir şeyim yok. Kerem Kekek Vay. Yani berpirsiyara çadırı ji yekî ji Qirqlarê re û ne mamoste Qirqlarê lê Qirqlarê êrî anîne yekî pomax bû ez bawer dikim. Berpirsiyar yani o çadırların sorumlusu da oydu. O dağıtıyordu. Zaten yani problem li vir e malê xelî ne yani perişan millet pê perişan e durumê xwe ne baş e. Yani her televizyona da dibînin yani. Bona wê ji bona wê jî alîkarî mecbûr dewam be Muzaffer yani mecbûr alîkariyê xwe bibin. Çünkü yani rewş ne baş e. Zaten zaten va bajara bajara eger me alîkarî neçû xire ev vala bibin yan boşalır şehirler eğer yardım gitmesi. Yani ez ez na na werim ser wê. Yani bajar xelî ne. Ekonomî çûyê. Hatin tune ye. Xizantî, feqîrtî gelek zêde ye. Însan destê xwe vedikin alîkarî ku were an jî dewlet alîkarî wan bike çadirekî an jî tiştekî bide wan. Peki çi gerek çê bibe Kurdên dor aliyê Firatê an jî însanên dor aliyê Hatayê li wê cihê xwe bimînin û demografiya wê alî ma wek mîna berê bimîne kek Yusuf Ziya tu çi difikirî? Kek Mizo, hîn kek Yusuf dest pê nekir ma ew dewam bike. Afateke Kurda ji me re lazim e. Afateke Kurda. Afat Kurd. Ha yani ha rêxistineke alîkariyê ya Kurda. Afat ji me re lazim e. Kek Yusuf kerem. Doğrusu gerçekten e, Vahit abinin söylediği gibi yani tabii afat e, isim benzerliği belki o bize e, şey gelmeyebilir. Gelmeyebilir evet. Er, er, Ama er, er. E, gerçekten de e, Kürtlerin böyle bir organizasyona ihtiyacı var. Evet e, yani Kürtlerin kendi işlerinde, kendi örgütsel şeyleri üzerinde belki böyle örgütle yapılanmaları var ama ben siyaset üstü e, bağlılık, örgütsel bağlılıklardan kopuk e, bu tür bir e, organizasyona Kürtlerin ihtiyacı var. Hı hı. E, doğrusu ben bu organizasyonun da e, Avrupa'da kurulması taraftarıyım. E, sadece Türkiye'de Kürdistan'a şubelerinin açılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, sonuç itibariyle devletin e, burada kurulacak bir vakıf, bir organizasyon veya şeye bir şekilde e, el koymayacağını hiç kimse garanti edemez. Dolayısıyla Kürtlerin kendi aralarında kendi e, rızıklarından biriktirerek verecekleri o paraların heder olmaması ve yanlış bir noktaya gitmemesi için de e, bu organizasyonun özellikle diasporada yaşayan Kürtlerin birinci, ikinci ve üçüncü kuşaklarının da içinde yer alacağı e, bir organizasyona dönüşmesi gerektiği kanaatine ben de sahibim. Bu konuda Kek Vahit'e de teşekkür ediyorum. Müteşekkirim kendisine. E, bunu söyleyelim. Ha, şimdi bölge sosyolojisinin, bölge demografisinin değişmemesi hepimizin dileğidir. Bunun değişmemesi için de yine aynen bu organizasyonların e, bir iki yıl süresince bence devam etmesi gerekiyor. Çünkü bizim halkımızı orada tutabilmemiz için en azından onların e, biraz önce Kek Vahit söyledi o onurlu duruşundan gidip kimseye el açmayacaklarını biliyoruz. Ha biz onlara el açtırtmamalıyız bir şekilde eğer yapabiliyorsak diasporasıyla, burasıyla, orasıyla bir şekilde el açtırtmamayı ha, imkanlarımız ölçüsünde gerçekten e, ben mesela Kürt Kav'a bu arada teşekkür etmeyi bir borç biliyorum Kürt Kav'a. Çünkü bir tır çadır gönderip bölgede dağıttılar. Hatta bize de birkaç tane verdiler bir noktaya gönderdik. E, bunlar önemli veriler. Tabii bu, bu şu an Gülvan ilerleyen kalıcı çözümler nasıl üretilebilir? Ha eğer kendi üzerimizde yapamıyorsak e, bizim statü sahibi yapılarımız var. Bu statü sahibi yapılarımız üzerinden e, çeşitli evlerde yapılabilir, ticarethanelerde oluşturulabilir. Bir şekilde bazı şeyler yapılabilir. Gerçi belki e, devlet buna e, izin vermeyebilir ama sonuçta statü sahibi olduğunuz için bazı şeyleri de yutmak zorunda kalacaklardır. Bunu söyleyelim. Dolayısıyla e, Fırat'ın batısındaki Kürt nüfusunun korunması bana göre benim boynunun borcudur. Baş. Kek Vahit tu ji bo wê tiştekî bêjî? Mizo te te navê bernama me davî bû ez çend tiştên din jî bê. Na na hîn hîn bernama me hîn heye. Yani waqit dem zû derbas dibe çel pênc deqe em li ekranê nî wexta me heye kerem ke. Destûr te ez ez jî dixwazim tenkî bi Tirkî. Çünkü çima Tirkî? Çünkü şu an ben biliyorum Anadolu'da yani sadece Kürdistan'ın o şehirlerinde değil bizim Kırşehir'de, Konya'da, Kulu'da, Cihanbeyli'de, Yunak'ta müthiş bir yardım şeyi var. Ne derler ona? İsteği var, arzusu var. Yapılıyor, yapılacak. Yapıyorlar herkes. Yani şimdi bizim e, şeyi tanıyorum köylerimizden bir genç tek başına bir tır almış. İçine 150 tane soba koymuş, yollara düşmüş. Soba evet, da açık. Evet. Her, her, her. Şimdi binlerce bir de e, Avrupa'dan dünyada da çok Kürtler geldi. Bu arada da bir nekim Zoom. Diyarbakır burada çok önemli bir rol oynadı. Yani ben öyle bir gözlemim vardı. Şu an e, Diyarbakır, e, Kürdistan'da bu şehirlerimize yardımın ana potansiyelin olduğu bir yer. Yani bu konuda da Diyarbakır'a özel bir teşekkür etmemiz lazım. Yani bütün yardımlar, işler o daha çok o alandan mecbur belki bizane. Özellikle de oradaki sivil kuruluşlar, sivil toplum kuruluşları, partiler falan müthiş bir yoğun çalışma vardı. O anlamda da ben de doğrusu şaşırdım. Ee, şimdi burada binlerce, yüzlerce, binlerce yardımcı depremlerde yardım eden kadrolar yetişti. İnsanlar yetişti, öğrendiler bu işler nasıl oluyor, ne yapıyor. Ve bizim hepimizin de ana şeyiydi, Mamosta da bilir, elimizdeki malları AFAD'a, e, bilmem Kızılay'a kaptırmamaktı. Yani onlarla onların olmadığı alanlarda dağıtmaktı ki insanımız da çok mutlu oluyordu. Yani şarj bulmamızda yani. Me digot va paketa ji Kurdên Ewropa hatiye gelek gelek şad dibûn. Yani çend kesa ji ser min giriyan ha. Yani biz Avrupa'dan bize Kürtler bir paket göndermiş, para göndermiş deyince sarılıp sarılıp ağladıklarını biliyorum. Mamosta da şahididir. Çok mutlu oluyorlardı. Kürdistan'ın her parçasından işte biraz önce şimdi Mamosta da bahsetti. E, güneyden özellikle de bu Barzani Vakfı üzerinden gelen yardımlar vesaire. Yani Kürtler arasında çok ciddi bir birlikteliği de şey yaptı. Yani Kürt edin yani jime bitir kesime tüne mecbur em vej bizane bir. Yani jime bitir kes tüne em mecbur ani kariye xerdi bikini. Mecbur birine xe e, derman bikin em zwer. Dirêj nekin. Yani bu son cümle belki bu depremle birlikte binlerce e, Kürt kadrosu insanı yetişti. Halkıyla dokundu halka, halkıyla ilişki kurdu. Bir müthiş bir ilişkisi oldu. Ve bunlar da ileride meyvesini verecek. Bunun için de meyvesi de veremesi için bizim çok ciddi bir yardım vakfı olan bir kuruma kurumlaşma ihtiyacı var Kürtler. Çok ciddi. Şimdi deprem bölgesindeyiz. Bugün gelir, yarın gider. E, bu anlamda her Kürdün de bunun üzerine kafa yorması lazım. Yani yani e, vakfa e, Barzani û Heyfa Sor Kurdistanê têre nake. No, ya bu çok kapsamlı bir olay 10, 10 20 yani bunu herkesin konsensüsünü yani onlar daha çok e, daha çok böyle e, alt kurumlar ben daha çok sivil aşağıdan gelen e, bizzat bağımsız olan ve sadece ama sadece felaketlerde halkına yardım eden bir kuruluştan bahsediyorum. Baş e yani ez ez pirs Armanca xwe be yani. Erê baş e. Min yani li Ewropa çend kes hene ji bo karekî vengna dest pê bikin hewl di nav hewldanê de ne. Min me teklife kesekî jî kiribû me got were beşdarî bernama me bibe gotîn ez ji hevalê xwe bipirsim hevalê xwe pirsî gotin hîn zû ye em me hîn tu gav navîtî em na derenî bernameyekê em teng çita bêjin dibe ku em bi ser nekevin nabe qebûl nekirin me jî got ser çava em ê li benda we binî. Her her Kürt mejûyî xwe de ser vê mijarê yan ser vê problemê ek bike, mijûl bibe. Yani her Kürt kendi kafasında bu soruyu sormalı ve çözüm arayışları olmalıdır. Ê baş e Kek Yusuf Ziya yani her ertêş em li ber em dibêjin ber Firatê ber Firatê lê berjêr hatê aliyê Hatayê da li aliyê Efrînê da ertêşeka gelek giran çêbû li taybetî jî li Cindiresê gelek mal xirab bûn rewş gelek xirab bû işte alîkarî jî dereng gehişte wê derê yani ew jina. Dengbêja me me di vîdeo klîp de me nîşan da ew jî ji Cindirêsê ye, dengbêjek e. Tu agahdarî jî dest we ketin li aliyê Efrînê Kurdên me di çi rewşê de ne tu agahdarî hene gelo? Bi rastî ji ber me ew agahdarî pir nine. Yanî ji ser ew ez zanim ji ser Weqfa Barzanî çûne li wê herhalde niha ez li wê ne. Fakat agahdariyê min ji rewşê pir nîne. Çünkü bi rastî em ji sahayê de bûn. Me pir yanî ji medya çî takîb nekir ez ne baş nizanim. Belkî ji hevalê Ewropa daha baş bizanin. Yanî em li vir nikarin biçin, zaten dewlet neyirên em biçin li wê. Belkî li wê re rê başqe rê hene tune ez nizanim. Kek Wahîd tu çi bêjî ji bo vê? Ya em civata Kurd Almanya serî de me yan da tu jî dizanî nûçeyên Almanan de tu bêkî Erdbeben Syrien und Türkei yani dibê Sûriye tim dibe yani em pir nizanin aliyê aliyê Rojava erdhêjê me civata Kurd Almanya me nêzikî nêzikî 500 malbata ji vir de pere pere şandin. Her malbaterkê sed euro me jê re şand. Em dixwazin carek din bijin aliyê aliyê jin deresiyê yan jin deresiyê bin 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 Efrînê. Jêr jêr Efrînê. Çünkü civata Kurd rêveberiya civata Kurd Kurdê me Rojava jî hene. Yani ev jî civata Kurd da cihê ew ew zatin organîze ew çê dikin. Yani em alîkariya Rojava jî dikin lê mîna ku mamosta got Yani Tirk Tirk nahêlin. Çünkü destê grubê şerîatê di vir de heye. Nasekin ama min bîstiye ku kek mamosta Weqfa Barzaniyan li Efrînê cihekî gelek mezin jî girtiye herhalde belav jî dikin. Yani xwarineyekê belav dikin. Erer yani di nûçeyên nûçeyên Ewropa da gerek Weqfa Barzanî be gerefa Hêfa Sor li wê derkê alîkarî belav dikin ew agahdarî hene. Ser ekranên televîzyona. Em ê din ez ek bikim kek Yusuf Ziya gotina te dawiyê çi ye? Yani tu çi dixwazî vû qes êş te dîn di meha dawiyê de tu li çiya baniya gunda û zozana geriyayî gelek êşeka giran te dî. Gotina te dawiyê çi ye wek sosyologekî tu ji me re bikanî şîrovekê bikî? Dengê te girtiye, deng mîkrofona te girtiye kekê. Ana zê bêjim ew xwişka me yê Cinderesê dengbêja me got ya ew lorîna wî de ji her tişt hene ji ser wî bi rastî em gerek tişt nebêjin em gerek godariya wê bikin. Ew qas ez başka tişt nabêjim. Ê baş e. Kek Wahîd gotinên te dawiyê çi ne? Gotina min dawî çi ye? Min gava din got min zor zor spas carek din ji te û Çarpêl Medya. Her çi qas be jî me tengî saetekî li ser vê mijarê yan ser vê yekê. Mînak em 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 civata Kurd Almanya em her dem amade nî alîkariya ji we re bibîn em hîn jî alîkariya bibînî. Yan him jî bibinî em du ser du projeyan disekin ez wê jî destûra te bêjim. Yek ji bo zarokên yani kurikên kurikên CV yani öksüz çocuk dibe ya kes kes malbat jî zarok dê û bavê wan mirine. Belkî projeyek em li vir ji bona wan li Amedê yan ji cihekî malekê amade bikin, malekê çê bikin ji wan re. Ev projeyek gelek mezin e. A duduye jî ji bona jina çünkü jin jin divê erdhêjiyê de ji gelek ek bûn ek yani rewşa wan ne baş e. Zarok û jin divê ekê de em civata Kurd dixwazin ser vê her cîhan de jî çend projeyan çê bikin û fînanse bikin ez vê dibêjim. Dilê me de ev divê. Di wexta me giran giran xilas dibe. Ez gelek spas dikim ji bo we herduyan jî hûn hatin bûn mêvanê me we agahdariyan ji welat we wanîn we em agahdar kirin we em bernama me gelek dewlemend kir. Mala we ava ez bi navê Çarpêl Medya. û bername xwe Deng û Rengê Anatoliyê spasiya xwe ji we re dikim. Ez serbilind im kî hûn hene her dem hebin her bijîn mala we ava. Mizo deqekê deqekê. Zekî Atmaca Atmaca tiştekî pirs dike. Min ha dibê min bîst ku gelê Amedê li qurbanê zelzeleyê xwedî derketine dibêjin ku tu kes li derva de bin kona de kes tune ye hemûyan li mala rabûne. Ya ya mala de rast e nêzikî mamoste jî bizane nêzikî pênce 60,000 kes nikare here di mala xwe em jî mamoste ne em jî li der geriyanî. Belê belê Diyarbekir de hene. Hene ne mamoste. Yani her kesekî cihê xwe girtiye. Ana Diyarbekirê de ji bînayê xesar ew ki xedîne hene pir in yanî ji çadir hikûmet ji alî Dîcleyê de çadir kent têjin ya vekirine yani vekirine ji dora yani Diyarbekir de ana herhalde nêzîkî 100,000 însan nikarî biçû mala xwe. Her 100,000. Yani ji bona ve jî her 100,000 jî xwarin çê. Me me carê rojekê jî em bir me bir me me nîvro hezar xwarin mizo. Êvarê jî me hezar xwarin dawa. Mala ava. Okay. Zor spas. Ez ez spas dikim bimînin di xêr û xweşiyê de hetanî carek din em ê înşallah hûn ê rojeka din bibin mêvanê bernama me em ê carek din ser mijareka din ev dibînin. Ez dîsa carek din spas dikim. Mala we ava. Em spas dikim silav û rêz hurmet dikim ji bo ya bangkirina we. Silav û rêz. Ser çavekekî.